جه همو پارتیên masaya şeşî partiya Devayê zêdetir giringiyê dide meseleya wekheviyê û dibêjîtin ez desthilatê bigirim me dest yan jî bibime ew partiya ku rêra û arasteyan diguhere dengên gel bi dest bixe ez ê li gorî makezagûnê yasayan wekheviyê di nava civakî de cêbecê bikim. Bi taybet serokê wê partiyê Alî Babacan dibêjîtin ka Ewropa çawa seredariyê digel pirsa wekheviyê û mafê mirovî hiqûq û yasa û dadgehan dikin bi heman awa ez ê li Tirkiyê jî vê rastiyê ku gereke hatiba cêbecêkirin zû da vî mafî cêbecê bikim. Lewma ez dixwazim di kêvanê de rawastim li ser giringiya dengên Kurdan bi taybetî ji bo maseya şeşî di vê demê de çi ye? Herçi qas çavê maseya şeşî bi giştî li dengên Kurdan e, bi giştî jî aliyên ser wê maseyê HDP rexnet dikin, bi şikandina pêvajoya aştiyê, bi balê siyasiyê PKK. Lê dîsa jî pirsek heye li Tirkiyê ku bi giştî maseya şeşî î partî nebe, wê pirsê qebûl dikin ew jî pirsa Kurd e. Netewê Kurd e va qebûl kiriye. Lewma dixwazim di kêvanê de jî hêjayê Mesûd Aydogan, serokê rêxistina Deva Tayê Mêrdînê bipirsim. Hêjayê Mesûd gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bi taybetî serokê partiya we li ser meseleya Kurdan û wekheviyê û pêdana mafan bi makezagûn û yasayê cihê balkêşiyê ne, hem jî cihê hîviyekê ne. Erê gelo ev hîviye di sibarûjekê de mumkin e ji bo Kurdan li ser destê partiya we yan jî bi giştiya maseya şeşî bihête cêbecêkirin. Ez we bi hezkirin ew miletê Kurdistanê me biş. Min dengê te nebihîst, dengê te xirab e. Dengê maşalê dengê mi tê we? Anha belê keremke. Bo ez bi maşavanê hêja gişa bi hezkirin û bi dilekî germ sir Serçav. bi rastî masa rengek û dengek mesela Hêjayê Mesûd diyar e hêdfûna te tune dengê te qut dibe pir xirab tê. Me jî armanca em peyama hewe bigirin lewma her dema ku dengê we baş bû em ê dîsa hewe bistînin.